Alo, aye genim. Kîjan dixtor? Tamam, kîmlika ji nava qomrî ji min re bişiyêne, ez ê bigazê sirê jê re bistînim. Tamam, saeteke dî werin. O, ji nava qomrî tu bi xêr hatî. Çawa ye genim? Ka kîmlik? Ji nava qomrî, ê te şima ji nava qomrî anî yaw? Ê wekî xwîn mî jê bistên. Bê xwîna xwe dabûne yaw. Hereke din digerim. Kam qeydiya wê vekin, em ê hel bikin. Ev doktor e. Xalo belkî ne misait bê. Yaw doktor te va valê min yaw. Hocam merhaba. Jinab were. Ya genim ka çi got doktor? Xalo got tomografî lê piştî mehekê sirada me ya. Çawa piştî mehekê yaw ez ê vega hel bikim. Alo Nûredîn. Ez vega dişênim a ji nava qumriya tomografî jê re bişê. Tamam va tên. Ya genim hey tu çû me reşta re jî îdrar tehlîliyekê çêkin. Ew çima xalo? Yaw belkî lazim bû ya genim tu hatiye boş neçe. Çi îlac daye doktor? Baş e. Lê ji navê vê êvarê û şefeqê bistêne. Ev ne hewce bû lê tişt nabe wê jî bistêne. Ya genim ez ê eczanê gerim anî îlaca xwe bistêne tamam pere jî nedine ya. Tamam ji xwe te eczanê tane. Heydê ji navê derbasî be ser çavê min de heydê. Heydê. Oxo. Alo. Ha xalê Hesen. Ê? Kî? Piştî mehekê ultrason. Na lo şefeqê tu were şeşa li vir be kîmlika xwe jî bîne ez ê hel bikim.